Silav bînerê ja bînerê kanalê Badîna Sad bînerê bernamê werkirin. Em û hûn û xelekeke dî ji bernamê werkirin û çend babetên din yê girêdayî bi rewşa êziyan ve. Berî em dest bi babetên xwe bikeyn me divêt wekû stafê kanalê Badînan Sad pîrozbayên xwe arasteyî hemû misilmanê cîhanê taybet yên Kurdistanê bikeyn bi helkefta ji dayikbûna pêxemberê îslamê Mihemed silavên Xwedê li ser bin. Bînerê ja berî em dest bi dîsan babetên xwe bikeyn Em û hûn û parçeke mozîkê ku parçeyên mozîkê jî di aynê êziya de pîroz in ku ji layê hunermend Xedir Sivo hatiye pêşkêşkirin bo bernameyê morkirin. Em hûn pêk ve temaşe bikin. Silav careke dî. Betir ji sal û nîva awarên di nav kampa de dikene gazî û hawar ji ber nebûna xizmetguzariyan dîsan harîkariya. Bo bitir pêzayîna li ser rewşa kampan, niha jî hevkara me Îlham Şahîn raportek bo me amade kiriye di em hûn pêk ve evê raportê bibînîn. Sînorê parêzgeha Duhokê di nalînên berdewam deyna û ji wana û piştî hatina werzê zivistanê awareyên kampa Êsiyan gazinda dikin ji ber ku ta nuha berhemên şewatê bi ser wan de nehatîna dabîşkirin da xwe li sir û sermaya zivistanê biparêzin. Bi rastî wekî hûn zanin noka zivistan e û alem pêtivî gazê ye û tiştê sûtemenî weka tiştê zivistanê. Kahreba me jî berî fetelekê ye baş bû bes noka gelek xerab e. Teqrîben rojê saetekê tanîkî saet û nîvekê ne tê nayê. Xwedê em nuha tu zanî serê zivistanê ye û dinya sar e û min li van çadira ne em mihtacî gazê ne. Sopenê kehrebê di gazê par dane me di sînî bûn me hemû ga avîtin kerî me nehatin. Em mihtacî sopay ne. Kehreb eqan ji bo heta nuha bes nuha kehreb zeîf e. Kehreb kêm dibe, qut dibe hûn zanin sar e û gaz jî nîne. Yanî her her çadireke sopeke kehreb dî heke kehreb nebe hûn zanin dinya sar e piçûk kiçkok in piçûkê serma mirin. Her wiha li bitir kempeyan de kareba nîştimanî wekû pêdivî nehatiye wan û ji ber nebûna muwelidên karebê bitir şevên xwe li taristanê de derbas dikin ke dehan hezaran ji wana xwîndkar in û bihêvî ne ku hikûmeta Herêma Kurdistanê çarekê bo wan bibînê û her wiha gotin êdî rêkxirawên mirovayetî jî bi karê xwe ranabin wekû pêdivî derheqa wan. Feryek jî tiştekî nade me. Em nayê xisîrê destê wan. Fer tiştek fer tiştekî yekî nîne. Xelkî belengaz in. Te çi divê? Te çi ji wan divê? Min divê tişta ji me re bînî, ji me alemê hemû kî re. We ne sar e? Belê were ser me, gelekî min nanevin ji ser me. Kehreba we tê? Kehreb na yekserî nayê. Gaza we hene? Nîne yekserî nîne gazek, tiştek nîne. Ehem şî kehreb bo me biwefirînin û mewad gidaiye û heta zivistan xelas nebê weke sohbe hevînê hevî xelas bû şnû bû berîde bo me tanîn. Noka zivistan dê xelas bê heta gaz bo me tînin. Yanû em dixwazin ji hikûmeta Kurdistan bê, ji hikûmeta merkezî bê welew gazê, sopa, sopa par dane me sê roj e û hinek standin şikestî bûn yanû gaz tê de nesekinî. Me divê yan tiştekî besît musaade van belengaza bikin. Piştî DAIŞ arastey hêrîşên xwe berif deverên Kurdî de guhartin. Xelkê wan deveran awarên deverên aram ên Herêma Kurdistanê bûn û li nav çendîn kempan de hatine agincîkirin ku bi tira wan xelkê Şingalê dorûberên wê ne û piştî borîna sal û nîvekê nevegeriyana deverên xwe û ji ber nebûna xizmetguzariyan jî dinalin. Zivistan e û dinya sar e û me divî misaedê bikin, gaz ba, mewad ba, tiştekî min pê mihtac bûn, me divî misaeda me bikin. Daxwaziya me. Çi ji we re divê? Heke divî zivistanê ji we re hatîne yan na yan? Xwedê tiştek misaedek nekirîne tiştek nehat. Tiştekî nat. Xwedê kehreb tî dibînî kehreb ve jî ke pîs e. Tê û qut dibe kehreba wan jî ne baş e. Îlham Hesen, Badînan Sat, taybet ji bo bernameyê mor kirin. Boçî herdem awara gazindê dikin ji ber nebûna xizmetguzariyan? Gelo rê rolê rêkxirawên civakên sivîl çi ye digel awara? Boçî pêtiviyên zivistanê di destpêka havînê têne dabeşkirin? Yên havînê li destpêka zivistanê têne dabeşkirin? Evan pisyara û çend pisyarên dî dê ji rêveberê Kampa Xankê keyin berêz Pîr Deyan Cefo tu bi xêr hatî bo bernamecê morkirin. Gelek spas, spas bo bernameyê. Pîr heke em lê ji destpêkê pê bikin kurtêkê bo me li ser kampa Xankê axivî. Belê. Demê rêkxirawa terorîst ya DAIŞ 38 hêriş kiriye ser deverên Êzidiya, taybet li Şingalê. Gelek eware qesta devera me kirin, taybet li komelgeha me komelgeha Xankê ku rêjeya wan gehîte 78 hezar kesa li destpêkê. Her wî demî de me lijnek pêk îne ku xwebexş mutetewî bûn ji sîh kesa, Ji hevalê me yî bingehê Laliş û bajêrvaniya Xankê her wisa senterê roşenbîrî, hemahengî li gel rîspî û muxtarê di komelgeha Xankê. Ji ber wê rêjeya zêde awara, biryar hate dan ku kempek li Xankê bête avakirin bi halege emergency, wek dibêjin halet tarî ya. Ji destpêkê her sed qaîde konkirî dikirin, Xîvet deynan ser me ewlewiyet mical da ku ew ê di qutabxane de veguhêzine di kempa de û heta vê ganê jî ew kempê me teqrîben timametî dawî nebû karê wan. Di kempê me de bi rêya UN hatiye çêkirine ku rêkxirawa UN ava kiriye pêk hatiye ji 3120 xîveta 2900 xêzan tê de ne. 16531 kes in tê de. Her wisa di nav kempê de çar qutabxane hene, sê jê ji layê Rêkxirawa Yûnisê ve hatiye avakirine, ya çarê Şivan Mîdya ku ya medenî ehlî ye, ewan bo me ava kiriye. Belê. Bînerê hêja, hûn dikarin bi rêya wan jimarên li ser şaşê peywendiyê me bikin bo her pirsiyareke we hebe derbareyî babetê me. Belê. Te bêjîn arîşên we wekû kargêriya kampê we çi arîşe heyne ji bo cîbecîkirina mesela xizmetguzariyan yan jî bo daxwazên aware kampê de? Tebîî werzê zivistanê gelek pêtivî bo aware divêne. Çimkû jiyara geleke sext û dijwar di bin xîvetê de. Ji ber wê yekê jî di werzê zivistanê de em pêtivî gazê ne, em pêtivî sopa ne, em pêtivî betaniya ne bo aware, her wisa doşek e. Ev tiştê ku pêtivî di werzê zivistanê. Belê ew werzê zivistanê yanî me dît gelek aware yanî di nav kampa de gazinda wê çendê dikirin ku sotemeyî nageşte wan ku gaz nageşte wan dîsa rewşa kehrebe ya xirabî zorbeya Kurdistanê teqrîben wa xirabî di nav kampa de jî bi taybet. Wes'ê wes'ê karebê gelekî lawaz e wekî hûn zanin Kurdistanê bi giştî ye lê li kampa de ewan bedîl nîne yani ku muwelidê karebê nîne ji ber vê yekê jî Gelek êş û azara wan gazdê ji îdarê dikin ji ber ku kêmbûna karebê. Erê we daxwaz kire ku molê de bo ew bin? Me çendî cara daxwaz kiriye rêkxirawê xêrxwaz û me kîtabek nivîsan bi resmî jî fermî daye rêveberiya me ya rêveberiya cîbecîkar ewa dibêjinê Burha ku bi girêdayê parêzgeha Duhokê ve bordê karûbarê mirovayetî. Lê cewab nehatiye ji ber ku dibêjin îhtîmala ji ber arîşê şewitandinê, ji ber wayîrê Rûsiyê, ji ber ew ê biryar nehat muwafeqa ser nehate kirin ji ber vê egerê. Belê em dibêjin her dem yanî awara gazinda dikin. Eger rast ew arî rewşa wan neyê durist e û neyê xweş e lewma gazinda dikin yan jî çawa dibînî? Awara mafê wan î sirûştî ye ku gazinda bikin çunku ew kesê Mal û halê xwe hêlayî, ew karesata xasten taybet li Şingalê bi serê wan hatî, heta vê ganê ku kesê wan wê destê DAIŞ de man. Ji ber vê yekê jî wextê di wê jiyanê de tê di bin xîvetê de ekîd dê gelek gazdeh bin, pêtivî her tiştekî hebin. Lê li vê derê tiştek heye ez hez dikim ez ji bînerê hêja re diyar bikim ku em wek îdare em heleqet weslin nêvbeyna wan xelkê xwe yê awara wan rêkxerawayê xêrxwaz. Em micered gazdê wan gehînne wan rêkxerawaya. Îca heger tiştek kêmasî hebit. Rolê wan rêkxerawayê çawa ye? Rolê wan çawa bû? Ev sal û teqrîben salek û nîvek. Heta radeyê rolê wan î baş bû lê karê wan gelekî hêdî hêdî, betî e. Wekî we îşaret bi raporta xwe destpêkê îşaret pê dayî ku pêtiviyê zistanê derengî digehîştin. Bes nê havînê jî ew jî wextê havînê de derengî digehîştin. Belê, taybet li komelgeha Xangê û Şarî ye, ji ber ku rêjeya aware zêde ne, em wek kargiriya kampê gelek gazde digehîştine me, ji ber ku xelk cudahî nakin nêvbeyna kargiriya kampê de û ew awarê ji derveyî kampê de, çunku ew awarê ji derveyî kampê de lijnek heye ya bi qaymeqamiya qeza Sêmêlê ve girêde ew karê wan rabin. Ji ber vê yekê jî heta tu xelkê tê bigînî rojane îhtîmala 20 miraceet têne îdara kempê ye, ew ê ji derveyî kempê gazde ji me dikene. Belê ew me dîtin li xankê zorbaya gelek mezin ye aware tê de. Derveyî kempê jî ya me serê xankê jî ew hindek xîbet û ew lê heyîne. Ew kî harîkariya wan diketin, kî birêve betin şolê wan? Ew awarê derveyî kempê taybet ew xîvetgehê destpêka komelgeha xangê lijnek heye Li senterê rewşenbîrî karê xwe dikete, ew serperiştiyê ser wan dikete. Bi qaymeqamiya qeza Sêmêlê ve ye girêdaye. Belê, berî çendeka şêx Arîşa xwendkar hebûya talebat ku nebûne medrese teaxê gotin. Ev Arîşa li kampa Xankê çawa bû? Di nav kampa Xankê de min gote cenabê te çar qutabxane hene. Û jimara qutabiya wa gehîtî 8575 kesan. Vêga wek her çar qutabxanê daxilî kempê de sê şêfta dewamê dikin û kurdî û erebî zimanê kurdî û erebî dixwendin. Vêga em xwe wek di nav kempê de pêtivî qutabxanege dine. Me wa daxwaz jî kirî, biryar ji wa hatî ser dan lê çi rêkxirawa çû cîhata xwe pê nekiriye xwe dane wê qutabxanê bo me ava kin. Her wisa ya teexî Vê gel sê ciha we vekirin teexî ku sefa şeşê îdadî ye, bi zimanê erebî ye, êk li komelgeha Xangê ye, êk li komelgeha Şarî ye û êk li Zaxo, Qaymeqamiya Qeza Zaxo. Teqrîben li Xangê nêzîkî 500 qutabî bitir vêga lê dewamê dikin û wa dest bi dewama xwe kirin. Belê îro kes jî me bihîst ku biryarek hatiye ku ew qutabî ne an xwendkar ne ji taybet ji Sinûnê Xanasorê Ku biçine Şingarê ezmûnê xwe bikin îmtîhanata bikin. Tiştekî ho bo hatê biryara ku ev qutabî ne. Nexêr çû pêzanîn hosa bo me nehatine heta vê gehetanî duhî nêşî pêr bû dewama xwe dikine bi duristî li komelgeha Xangê ew ê medrese Taxê. Belê em ka bên kî welatî taybet harîkariya kampê kiriye bo avakirina meselen misteşfa medrese tiştekî ew ê de. Di komelgeha Xangê û li kampa Xangê de taybet me du xestexane hene ew ku bingehê saxlemiyê. Yek jê hatiye avakirine ji layê dezgehê Emarî Xêrxwazî ku yê Brîtanî ye. Bi şêwegî modrên hatiye avakirine. Her wisa rojane 300 heta 500 kes muracea wê xestê dikine. Ya dî Jiyan Foundation dibêjinê ye. Ew ya mafê mirova Elmanî ye, hikûmeta Elman ava kiriye. Her wisa Hikûmeta Kenedî jî projegî avê bo me çêkiriye. Yanî bi tiriya wan dewletê ku harîkariya awarên me kin ez dibînime Elmanya ye, her wisa Elmanya li hikûmeta Kenedî ye û Brîtanya ye. Belê rolê hikûmeta Iraqê çi bû ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bo wan aware? Rolê wan çawa bû? Min divêt pêzanîn bê bo cenabê te û awarê bînerî hêja bêjim ku nisbeta awara li Iraqê bi giştî 65 ji sedê ew ê di fermî nêv kampa de wê li parêzgeha Duhokê ne. Ji ber vê yekê jî barê hikûmeta herêmê gelek giran bû lê hikûmeta merkezî çi rolê xwe nerabû ji ber ku ev awara heta vê ganê jî fermî. Aîdî hikûmeta merkezî ne. Heta vêge şandek wanî fermî seredana kempê me nekiye, tenê du sê cara endamê civata parêzgeha Mûsil ew ê ku aîdî hikûmeta herêmî ne seredana me kirine. Wê rojî gotine min parêzgehê Mûsil dê seredana we kir we mane hene me gotê me çû mane nînin her kesekî destê harîkarî bigihîte van awara em dê memnûn bişwîn. Belê ka em zivirîn ew ê bînîn di nav kampa de gelek hejar û belengaz heyne. Ew ê rêkxirawek xolan kete xwedan tiştek. Li vî alî ve mixabinî gelek rêkxiraw têne ji me ehsaiya dixwazin, raportê xwe bo cihetê xwe nivîsin. Lê heta vêga kesî wî şêweyî ku harîkariya wan hejara biket nekiriye rastî. Çî astengit pêşewe de heyne ku hûn gotina hetgariya ewara bikin? Astengê ku di pêşiya me de wextê ev kempê me hatiye avakirin ku li heyva heşt 2014 bi ji layê UNHCR ve hatiye avakirine. Li wî wextî gotine me gel salek borî vêt ev xîvete bêne gorîn ê diryayî bin nê diryayî bin. Lê mixabin yê ve salek û çar heyv borîn hêşta ew xîvete weke xwe man ji kar ketêne. Wextê em dibêjine wan xîveta bo dibêjin meselê darayî ku berdest nînin. Ji ber vê yekê jî em gelek Wek îdare gazde têne nik me ye ku em van xîvete bo wan bigorin lê ne bi destê me ye, bi destê me de nîne. Micerred em jî gazda wan gehîne rêkxirawa UNHCR a. Her wisa ji layê sehiyata ve her çar xîvete êk tewalîte û êk hemam e. Eve jî gelek gazde têne wek îdarê. Em jî digehîne cihê cîbecîk ew ê şole jê ye. Taybet rêveberiya me ye cîbecîkar ew jî li gel menezemat xêrxwast rûnêt wek bername ser wan dabeş dikit. Lê heta vê ganê Çû ew nehatî kirin lê me. Îro jî em li wext kampeya Xankê de me geryanek lê kir. Gelek gazinde ji solîniyet avêt kirin ji metin bêjin ji qestala wan dikirin ku kes neyetin paqiş neketin tiştekî ho. Qestala eve hefteyeke teqrîben ji mesela gazê bû sarê me sekin me du seyare wê hen û hewa duhî hêvarî dest bi karê xwe kirin ew arîşe hate çareserkirin. Lê ya avê ew projeyê hikûmeta Kenedî bo me çêkirî gel li rêkxirawa World Vision ku projeyekî gelekî giring bû û gujmeyê ez bawer dikim milyon û tiştek dolar bû. Du matorê wan ji kar ketin. Eve çend de pê ve nizanin xelela wê çi ye. Heger hat û ew xelel hate çareserkirin, dîtina min arîşa avê dê çareser bit li di nav kempê de. Bê berîngê rêxirawan ku gelek bijîn erzaq û tişt wez'et kirin heta no ew yê berdewam e yan jî çawa kêm bûye zêde bûye çawa ye? Wek erzaqê dihişik her destpêka avakirina kampa û demê karesat rû dayî û xelkê aware gehîştine komelgeha Xankê. Dezgehê Xêrxwazê Barzanî gel WFP rabûwe bi erkê xwe da dabeşkirina erzaqê ser xelkê heyvane hesa wan têt. Her wisa şeş wekîl li komelgeha Xankê terxan kirine ku ar weke heseta weke xelkê Herêma Kurdistanê ser wan dabeş dikete. Berdewam in heta Belê pêheka peyva te dumahiyê. Peyva min e dumahiyê min divêt bi rêya kanalê we em supasiya xelkê Kurdistanê giştî bikin û supasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin ku ev rêjeya aware hatî vê derê xwekarî bikite xwedan li wan. Rojekê şandekî Îtalî seredana kempa me kir ez ê kime nimûne got 3000 wek mihacir gehîştine Îtalya. Hikûmeta Îtalya hemî kete te wek halettarê de, emergency de. Milyon û 800,000 awareyê li Herêma Kurdistanê ne û Herêma Kurdistanê bi erkê xwe re bit wek standardê alemî ku harîkariya van aware dikit lê meselê darayî ev rêkxirawê xêrxwaz nikarîne bi wî astî bikarin xizmeta awara bikin ku xelkê me heta vê gel bin van qîmeta de ye. Belê peyva te dumeyê careke dî bo awarê nav kampa Xankê de. Peyva min e dawiyê ye sîvî dikim em di nêzîktirîn weqt deveran gişt bêne rizgarkirin her wisa ew kes û karê di wanî destê DAIŞ de bêne rizgarkirin û ev keysa Şingalê ku karesat e bête nasîn wek cînosayd xelkê zerermend bête tewîzkirin her wisa Şingal bibite parêzgeh bibite ser herêma Kurdistanê ve û zemanek ji wan re çêbit ku çi carî di ev karesatê vî corî nêne serî xelkê me ku yê Şingalê hatî serê wan. Gelek spas bo Pîr Deyan Cehfor Rêveberê Kampa Xankê ku îro ka amade bû û bi van şirovekirina li ser Xankê û Kampa Xankê û kampê dibîjî. Gelek spas bo te. Ez jî ji dil û can spasiya kanalê we dikim kanalê Badînasan û bernameya we bernameyê mor kirin. Dest xweş spas. Spas. Piştî Şingal hatiye kontrolkirin ji layê teroristên DAIŞ ve. Bi tenê hindek şervanên Êzidî di wî çiyayî de man û berevanî ji wê xaka Şingalê kirin. Dîsan wextê rêk hatiye vekirin di navbera Sinûnê û wî çiyayî de gelek gencên me xwebexş seredana wî çiyayî kirin û berevanî ji wê xakê kirin. Em û hûn pêk ve van du şervanên êzdî her du genc jî ku birayên êk in da binasîn. Navê Xwedê mezin û dilovan. Ez bi xêr hatina qenatê Badînan Sa dikim û daxwaza serkeftinê bo bernamecê morkirin dikim. Ez Mihamî Rêzan Mîrza Beg im ji xelkê Baedirê. Ez wekû şervanekî Êzidî li gel cemaetê di Qasimdir bû û gerîlaya û pêşmergeyê di Îqlîm Kurdistan em li wê derê bûyn. Şerê di giran li rexê qubletê çêd bûn û ew kesanê li wê derê ne gelek gelek mirova an bi sîlehê qewî şer dikirin belê sîlehekê kêm bû bes xîreteke gelekê ew li gel wan hebû û li wê derê şerekî giran çêd bû li li Qesra Şemdînî û li ser Qeracê Çingar li Qendîlî. Heyata heyata wan kesanê li wê derê geleke zehmet bû ji ji ber kêmbûna xwarinê û ciyê wan jî ê takincî bûnê ne gelek baş bûn. Te çi tiştî nexweş dî nga te diçûyî şer Şingal çi nexweştirê ke te dîtî çî bû? Tiştê gelekî nexweştirê demê te li bacirê timêt awadî tirênî Şingarê û heta Til Ezêr û Koç û ew te dît Ew ê DAIŞ herekêt wan û meîşeta wan li wê derê bû û xelkê me li kempa û li wê derê yanî heyateke bi rezalet ew dibirin. Gelek tiştê gelekî nexweş bû û û birina kîşka û û kirîna sebî û kuştina zelamêt mezin ew û birsîbûna zaroka wan wextê me li wê derê lê tirênî min zanî kesan ew ê li vê der mîrîn ji bêxwarinî û û ji birs û têna da û pîremêr ew li gelek li Rexê qendîlê wan neşiyabûn ser bikevin, ji birsa miribûn. Rastî tiştekî gelekî neyî ciwan bû. Baş e, we bi çi silahê şer dikir şerê silahê di wan çi bû? Silahê li wê derê her mecmûekê teqrîben doşkayek hebû û silahê dî î sivik bû, birno lê bûn, wele silahê teqlîdiyê ew bû, kilaşînkov bû, romana tiştê kêm hebûn an bîkeysiyek bû. Ne bi tir gelek silahê wanî kêm bû bes bi xîreta wekî min niho gotî xîreta Tawusî Melek şiyan xwe li ber wan bigirin û bi rastî jinik jî li wê der amade bûn ku şerê xwe bikin wekî zelama yanî gelek manewiyat ew ê di zelama qewî dikirin. Vê Xwedê mezin û dilovan ez xêrhatina bernamecê morkirin dikem û ez vî bernamecî pîrozî dikem. Îşellah ev bernamece navekî pîroz e biqarit xizmeta Gelê xwe û Êzidiyatiyê de bid. Ez wekû Herman Mîrza Beg, qutabiyê zankargê keftiye. Her binemaleke diyar di nav her miletekî de divêtin ew ew binemal kesên pêşiyê bin bo berevanîkirdina şeref û xak û her tiştekî xwe bid. Bêja me jî wekû diyar ku em binemala mîrên Êzidiya bûyn. Ez jî wekû kurekî Êzidî min fer dît ku demê miletê mirovî dikefte tengaviyê de mirov jî biçit xizmeta miletê xwe biket. Wek wekû diyar ku ez û birayê min Rêzan ku li gundê Baedrê wekî gotî Şingar jî çendê ji me dûr e jî bes em mecbûr bûn ku xelkê me û şeref û namûsa Êzidiyan kefte xeteriyê de û bi taybetî ev dijminê hov wekû dijminên Daiş ku nihoya hatiye nasandin. Daiş wekî gotî bi navê Îslamê hat û Xeterî kevande ser miletê me yê Êzidî û şeref û namûs û her tiştekî Êzidiyayî pîroz bitin di metirsiyê kir. Vêca me fer dît ku em karekî bikin û em jî berib Çiyayê Şingarê biçin û di nav miletê xwe de harîkar bîn. Birayê min ê Rêzan ku di her destpêkê de ew jî berib Şingar çû, min jî li vê rê vê derkê de xizmetek dikir. Çendîn cara wekî gotî em çûne Şingarê û ew jî piştevaniyeke mezin ku dayika me ku piştevan bû wekû jineke Êzidî bi rastî hejî wê ke ku mirov behsê lê biketin û herdem piştevan bûye ku axivina wê ya diyar ku gotiye me got kurê min got bi rastî got heke însan got şeref û namûs û her tiştekî wî çû ew çû qîmetê wî nîne Ku divê serwefere ku hûn biçin berib bi xelkê xwe ve biçin û ku hûn dîfaê ji xelkê xwe bikin û hûn jî kesek bin ji gel wan wekû kesekî êzidî. Me jî ku me fer dît ku em harîkariyê bikin. Bi rastî ku ez hinde li Çiyayê Şingar nemayî me bes bi wekû diyar ku gel Seydayê Merwan Merwan Liyaz Bedel û wan jî. Ku me harîkarî û xizmet dikir û me me kî gotî piştevaniya wan dikir bi her şiklekî bitin ku kesên me ku li wê dirkê dîfaeş şeref û namûsa me êzidiya dikirin. Her tiştekî hebitin ku li nik êzidiya ku ev tiştên pîroz in. Heke êzidiyatî li vê der nema, ez bawer nakim ku çû ciya de êzidiyatî min dê bite wekû kesekî ê hur ne ne adat û ne teqalîdek û ne her tiştekî hebitin. Spas bo hevkara me Îlham Hesen û evan dîdar. Cînosayd çi ye? Gelo ew karesata li Şingalê hatiye kirin dihête nasînê bi cînosaydê? Gelo rolê hikûmeta Herêma Kurdistanê û Iraqê çi bû ji doseya cînosaydê? Ev pirsiyarine û çend pirsiyarên dî dê ji dadwer Eymen Mistefa dadwerê Desteya Vekolîn û Komkirina Mirovan keyin. Tu bi xêr hatî bo bernameyê Morfîn Sipês. Birêz heke pêşê de em ê pirsiyarê bikin. Cînosayd çi ye? Heke çî çê bitin ku dê te nasandin bi cînosayd? Belê. Nasandina cînosaydê tête nasandin ew kiryarêt yêt yêt îcramî an ew tawanêt têne encamdan dijî grûpekî. Ev grûpe çi mecmueka qewmî bîtin an ya ethnî bît an ya irqî bît an jî ya dînî bîtin. Ev grûpe bêhte armanckirin bo merema ji navbirina vî grûpî an endamê di vî grûpî ev e tête nasandin wek cînosayd. Belê, dîtina te ev karesata li Şingalê çêbûyî. Dihête nasandin bi cînosayd? Belê. Iş sereray karê me wek desteya vekolînê ku em bes vekolînê radibîn ne ku mafê hikimdanê û derêxistina biryara me nîne. Belê wekû karê we jî yani zanînek hebûna we ser belê ya diyar iş iş karê me di vekolînê de û komkirina girovan û û çavpêkeftinê di me encam dan gel qurbaniya û kes û karê qurbaniya û ku hemî unsurê cînosaydê diyarên di van tawanê de hatine encamdan derheqê xelkê sivîlê Şingarê her ji kuştinê û îşkencedanê û û revandinê û û hicizkirinê û û te'da yê hatine kirin yê seksî û û firotina mirova wek sil'ek bête firotin. Ev hemî bine unsurê di cînosaydê û ev hemî me yê tewsîq kirî me tehqîqatê de kirî et xîlalî karê xwe de ev bi mavê salekê. Ev karê we kirî we no gihandê kê derkê? Belê, vekolîn ya berdewam e. Ev e di derbas bît salekê de vekolîn ya berdewam e û qurbanî hêjta hemî qurbanî qurbaniyê di van tawana nehatîne dokûmentkirin bi şiklekê timam ku em şên bêjîn ev kare dumahîk hat çiku wekî ya diyar ev e meha 11 Rolekê dî zêde bû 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 desteya me ew jî vekolîn gorê di komel de wê hatine aşkera kirin li devera Şingar ev dever yê rizgarkirî vê dimahiyê. Belê bes peywendek maye em li Zivrînê be. Belê. Alo kerem ke xêrî. Êvarim xêr. Êvar xêr. Beramica we pîroz bê. Spas serçawa sax bê. Hela we sahlen. Destxweşiyê li beramica we dikim pîroz bê. Memnûn sax bî spas. Kerem ke pirsiyarek tiştek hebit. Pirsiyarek hema pirsiyar a diyar e kak Derwêş. Belê. Li dewrê zemana roja kewna dinyayê çêbûyî, erd û esman çêbûyî, bi şer xulqet dayî weke bi serê Êzidîya hatî serê kesî nehatiya pakengê cinosaydê çawan e. Belê. Belê spas bo peywendiya te gehişt. Spas. Belê berêz de Berî çend deke her ji destpêka karesata Şingalê û heta niha jî çendîn gorên bi kom dîtin. Ew jî dikarê we de bû. Heta niha çend gorê bi kom hatine dîtine? Belê hejmara we em neşên tekîd bêjîn hindek gorê bi komê hatine dîtin. Çunku hejmara we berev zêdebûnê ya çîtin. Hindî Pêşmerge pêş ve biçîtin, hêşt gorê bi komê têne dîtin û aşkera kirin. Fe em şên bijîn hejmara wa dehan e. Yanî. Çiku herê berev zêdebûnê ve çin. Hindî dever bêhne rizgarkirin yê têne aşkerakirin û hindek gormeyê heyn ku me pêzayînê heyn ser ku yê li hinde devera hîşta yê li jêr kontrola DAIŞ de. Belê. Belê ew gorên we dîtîn para pirê dikê bûne zarok hebûne jin bûn zelam bûn heta tê zanîn hebûn. Qurbanî xelkê sivîl e ji nêr û mêya û ji zarowan e jî û ji jinan e û zelaman e û gencan e ji hemî kesan e. Yanî ya diyar e ji cilên wa û ji hewiyet wa tişt wan e ku ji hemî jiyayê tê de. Belê em piştî dîtina hindek gorên bi ku me dît hindek destkarî hate kirin. Tê ne şilayê pesporan ve yan jî şilayê cihên peywendiyar vê be. Ev di çî kartêkirinê li ser wan gora ketin? Ekîd tesîr li wî cihî dibîtin ku ev ev cihetê te hijmartin wek cihê tawanê. Fe cihê tawanê pêtivî ye bo her kesekî, her mirovekî xwe nêzîkî neketin, destkariyê lê neketin, çi tiştê lê bînîtin destkariyê lê neket neraketi şwêrê. Çunku ev e cihê tawanê ye. Her destkariyeke li bêhte kirin ekî tesîr li şêwê vekolînê tête kirin û li qîmeta vekolînê tête kirin. Fe me li pêş sê heftiya me tîmekê xwe yê vekolera vire kire wêrê. Ew rabûn ib wek teqîmeke ewelî bo hijmartina van ciha û her wesa danana şerîtê li çend ciha bes ez nizanim heta çi rade ev şerîte û ev tişte hatine parastin. Belê berêz me telefoneke ji Amerîka heyî. Kak Mirad şev baş. Şev baş gelek memnûn. Kak Mirad wek we diyar ku di van çend rojên borî de çend seredanek we kiribûn bi taybet jî li Meclis el Emin ku tu xwişka Nadiya li vê derkê amade bûn û we di van seredana we çî name gehanda xelkê? Ya bi rastî serdaneke geleke giring bû ji layê Nadiya Murad ve hate hate destînan li li Security Council li Meclis el Emin pêşwazî hate kirin ji layê Reîsa Meclis Samantha Power û ji layê wefdê ewan dewletê dî li Security Council. Risala Nadiya bo ewana risala miletê Êzidî her kesî bû. Behsê behsê ew neheqiya serê Êzidî hatî kirin ji sisê heyvanekî heşt hetanekî niha ew peyv bi dilekî safî û ka qurbaniyekî vê qurbaniyê vê îbadê gihande Meclis Emin. Belê ka Mirad heke bêzanî te erê we hindek seredanî el esas hindek seredanî dî bikin bo Misir bo Siûdiye tiştekî ho we dest pê kiriye yan jî hêşt maye? Ya piştî piştî peyva Nadiya gelek îhtîmamê dewlî hebû bi bi mewduê Êzidiya çêbû. Îctîmaekî wê li gel îctîmaekî li gel Wezîr John Kerry Wezîr Xaricî Amerîka Wezîr Derveyê Amerîka me kir. Piştî hingê îctîmaekî her bi Susan Rice re Musteşara Emn el Qewmî ya Amerîka me çêkir. Hindek îctîmaî dî jî bi ji layênê hikûmetê Amerîkî ve hatine çêkirin li ji layê Kongrês ve. Hinek îhtîmamê dewlî jî heye bi rastî bi qediyê. Ji van rojê berûpêş hindek ziyarî me wê hebin bo dewletê di Ereb û belkî bo Ewropa jî hebin. Her ew peyva Êzidiyan bigihîne van dewleta û belkî hemû disekinin dijî vî tîrorê tê kirin navê dîn dijî Êzidiya û eqeliyatê dîtir. Belê kak Mirad, piştî van seredane ayê wan kesan tiştek di destê we kir ku di harîkariya we bête kirin, taybet jî wan keç û jinên êzdî wê destê DAIŞ de? Her ji layê Security Council ve, ji layê Meclis el Emin ve ewan got ew ew peyvê Nadiya gotîn lê meclis de gelek faydê wê hebe ji aliyê hereka navdewletî Dijî DAIŞ bi şiklekî giştî. Lê em bêjin bersivê wan awa nebû. DAIŞ wekî rêkxiraweke irhabî lazim karê wê bête sekinandin û ew tiştê bi serê Nadiye hatî û bi serê keç û jinê Êzidî hatî û bi serê civaka Êzidî hatî lazim bisekine. Em bawer dikin gelek emelê me heye piştî vê peyvê û piştî vê ev peyvê çêbûyîn li Amerîka û li Meclis el Emin û van dewletê jî em dixwazin her dewletek bi dewrê xwe rabe û bêje ev tiştê bijî Êzidiyê tête kirin gerek bisekinê. Yanî ew tiştê serê Êzidiyê tête kirin li. Li sala 2014 û 15 gelek ev tişt çê nebe tişt serek ey millet nete çêkirin kuşt bi hezara bêne kuştin bi hezara bêne revandin em dixwazin civaka navdewletî destê xwe bide me û li pişta me de bisekine de ev cinosayd bisekine cinosayd hişte dijî êzidiyan nehate sekinandin. Bele kak xêrî eka zehmet ez ew ê dîl xuşka Nadiya li cem te yan na? Xuşka Nadiya niha ne hadir e. A baş e spas bo berêz Murad İsmaîl ku şirê xirawa yez del Emrîka li gel me dabû spas bo te. Bele zivrîne ve ku dîsan ew rêxirawa yez de ku yek ji wan rêxirawên ku li Emrîka û Ewropa kar diketin. Berî çend rojeka jî her çê bite jî dibêt ku ew êke ji wan destê ji Daîs veresiyayî ku li Meclis el Emn rûnişt û peyvek ew kir û di wê peyvayê de jî yanî me dît ew endamê wê civatê hemû berdagirî yanî pê îşan. Te ew peyva çawa dît? Ekîd ev kareseta hatiye rîdan bi çi şêweyek bêhte gihandin bo mujtemeyê duwelî dê tesîra xwe hebîtin. Yanî nûke em ê karekî dikeyn ser astê qanûnî bes ekîd ne bes karê me dê dê vê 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 qeziyê gehîn te mujtemeyê duwelî we înema her karekê dî bêhte kirin ji her layekê dî têr ve Ekîd dê tesîra xwe hebîtin. Çiku digel qanûnê ekîd siyasetê jî dewrê xwe yê hey di van new'ê qedaya de. Belê, belê sima hindek dîdarê çêkirinê ser roy boçûnê xelkê ser dosya cînosayd. Em pêk ve em biçin van çav pêkeftina bînîn. Ya berdewama hatan ho belgil ser vê çendê ew awê dike egera wê karesateke beriya sal û nîvekê rû dayî serê Êzidiya de li deryayan de dixendiqin niha yan jî rêkên mirinê digirine ber ta ji vî welatî derkevin ev karesat ya berdewama ya dî jî hikûmeta Iraqê ne bi tenê kêmterxem bûye belkû li ser astekî xwe diyar kiriye beramberî vê karesatê ke eno ev karesata bi serê Êzidiya hatî wan diviya bi serê Êzidiya bê û geştîne miraza xwe li wê wî li wê astî xwe bêdeng kirîne. Hikûmeta herêmê jî hewlên ke dayîn, bizavên ke dayîn, karên ke kirîn 10% jî ez nabînim li astê wê karesatê de ke bi cînosayîd bête nasandin. Belgeyên ke heyîn li ser vê karesatê ke cînosayîd bi ser Êzidiya hatî, ez dibêjim têra wê çendê heyîne ke du cara bibe cînosayîd ne bes carekê jî. Pêdiviya hikûmeta Herêma Kurdistanê Parlemanê Kurdistanê vê keysê li ser milêt xwe rake, bibe dadgeha Lahayê, bibe her cihekî ka tiştek ji Êzidiya bête xwestin vê karesatê bi cînosayîd bidine nasîn. Hindek kes heyne, hindek kesayetiyên Êzidî bi taybet heyne ka berdewam in di hewl û bizava de yne vê karesatê bi cînosayîd bidine nasandin yan jî qereboya vî xelkî bête kirin. Cînosayîd nasandin ji Êzidiya re tiştekî giring e. Take rêgeyeke Êzidî pê karibin li Iraqê de bimînin. Seba hikûmeta merkezî û eqlîm heka vîvane bi aqilê min ha cînosayîd ew. Yan tu dibêjî sebeba wê yan egera wê hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta merkezî em bêjin. Wan belge nedane mehkema Lahayê yan em bêjin sebeb çi ye? Yanî heta niha cînosayd nehatiye naskirin. Ê bi xwedî belge ê ba hikûmeta merkezî û hikûmeta eqlîm têra gelekê dikirin a cînosayd birêve bîn. Rastî ez jî weke gencikî xelkê Şingalê Ev ez dibêjim hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexdayê vê vî conîsaytî yanî vê vê karîta bi serê me hatî naqedimînê mehkemê duwelî. Ev êk. Conîsayt bi çi tiştî çêdibê? Heta niha Xwedê zanê girtê bi 2000 û 3000 a xelkê me li bin erdê de hebê. Qebrê cemaî hene. Bi seda û duseda û sêseda yê li avê de dibehecin û dimirin û wê laşê di wan nayînê. Yanî conîsaytê bi çi tiştî çêbê ji me re? Bedimî vî tiştî zaniban yanî bû sal û nîvekê tiştekî xwe ya ji me re nîne. Baş e dîtina te çî baş e bête kirin ji bo. Xwedê tiştê baş e ji me re bête kirin rastî heke heke heqê me heba heke heqê me heba û weke gotî Johnny Said ji me re çê biba ji me re çend tiştê darê dinê hemî çêtir bû. Ewel şî çona xaricî ji me re çêtir bû. Yanî çona xaricî na bi dîtina me çona xaricî na yanî na hilik a. Ne hilik e yanî ka em Tirka Şingalê jî bidin. Yanî çênabe him Tirka Şingal bidin biçin. Wace çê jî haçe deştê Daîş jî filitî wê li avê de dibehecî. Rastî borîna sal û nîvekê ser karaseta Şingalê heta heta niha cînosayd nehatiye naskirin û dîtina te sebeb çi ye yan em bêjin eger çi ye? Egerê bêhemiyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Û bi taybetî herêma hikûmeta Iraqê çi belgename negihandîne wî cihê ku tiştê ji me êzdiya re çêbet. Û ya duwê jî xortê me hemî li avê de difetisin û kesek serê xwe lê naişînit û gorê komel bi hezara hene kesekî serê xwe lê neişandiye. Dîtina te çî baş e bête kirin? Dîtina min ya baş e ku zûtirîn dem cinosayiş êzdiya re bête niyasîn û û kesek destê harîkariyê bigehîne Êzdiya da ku em Êzdî li Şingal vegerin û em dîsa lê xwedî derkevin. Pişadin ez qirxandina qenatê Badîne saz dikim vê derê hez dikim kampa me bixwe bên ser sera ser çava. Bi rastî cînosayd heta vê gavê nehate naskirin çiku yek nîne li me bipirsê bilexes hikûmeta ya hikûmî a Iraqê çi tiştek nekirine ji me heta cînosayd bête pêşkêşkirin. Bi rastî me divê di zûtirîn wextê cînosayd bête naskirin ji me re û em li ser milk û malê xwe vegerin û hîmaya dewlê ji me re çêkirî weka min girtî. Kitek roj nîne menî ev ê çine xaric wan li avê de nefetisî yanî eger cînosayd tiştek ji me re hatibe destnîşankirin em neçûn em nehecînî min bi çol dewleta nediketin yanî eger cînosayd ji me re bête naskirin û hîmayeke dewlê ji me re bête naskirin hekî dimê ser milk û malê xwe vegerin cihê bab û bapîrên me ye me jî navên tirka warê xwe bidin cihê bab û bapîrên xwe bidin. Belê spas bo hevkarê me Silêman Helo ku ev dîdarne çêkiribûn li kampa Xankê. Kak Îsa hêvar baş. Ser serê min bira çawa nî? Ser çawa sax bî memnûn. Kerem ka. Tî başî bira. Ser çawa sax bî. Ser serê min bira tî çawa nî? Memnûn sax bî. Kerem ka pisyara xwe bêje. Xwedê pisyara me ji ber vî cinosaydî ye bes xelkê me te fêm nake biranê ev şink Xwedê ev pisyara min ji ber cinosayd e bes çi mixabin bo xelkê me yanî van mala sojên û van mala çilêtkan. Belê spas geheşt. Baş. Gel spas. Berê berê seka em bên rolê hikûmeta herêmê ya Iraqê di vî babetî de çawa dibînî tu? Belê. Desteya me desteya vekolînê ji layê hikûmeta herêmê ve hatiye damezrandin. Biryara Encûmenî Wezîran par sal meha neh heta nûke karê me ye berdewam e. Meha deh jî şandekê yê Lijna Bala ku desteya me kar ketin bû Lijna Bala seredana Lahay kir û Mehkema Cînaya Duwelî jî kir û çendîn belge teslîmî dewakarê giştî kirin li Mehkema Cînaya Duwelî belê ji ber çend hokarê yasayî ku girêdayê nîzam Roma ve ew neşên çi çi pêngava pavên li daxilî herêmê de û li Iraqê de çiku wek ya diyar Iraq endam nîne di nîzam Roma de fe şilayê xwe ve ew neşên çi çi kara Heta nike yanî heta vî vî wextî bikin. Bes hewl têne havêtin bo bo wê çendê ku hikmeta merkezî ya Iraqê bihte razîkirin ku ruxsetê bidete Mehkema Cînayet Duwelî, ruxseteka berwext ku tehqîqê biketin di vê cînosayîdê de. Hikûmeta Iraqê pêngava havêtiye em nehişt. Em çi pêzanîn ser nînin. Ev e karê lijna bala ye. Ewan peywendiyê tên gel. Belê hûn wekû rêveberiya ya dadwê desteya vekolînê û komkirina qurban. We çi harîkarî kiriye bo wan xêzanên şehîda ku yan dijî tiştek hatiye kirine bo wan xêzanên şehîda yan jî ew gorê bi kom hatine dîtin? Bi nisbet Xêzanê şehîda ev kesê hatiye hejmartin wek şehîd ekîd wîzareta şehîda. Taybet ev gorê di kom de. Gorê di kom. Ev kesê hatine nasandin ekîd yê hatine hijmartin wek şehîd û maf û îmtiyazatê şehîdê dibo hatine ewîdî kirin. Bes yê dî evêt evêt nehatine nasandin ev hêne hesabkirin her wek berze, wek mefqûd. Fe mirovê berze cida ye wez'ê wî yê qanûnî yê şehîdî. Çiku şehîd miroveke yê yê niyas e, tu zanî ev e kî ye û yê yanî mirina wî hatiye ragihandin. Bes mirovê berze yê mefqûd miroveke heta nûke tu nizanî yê sax e an yê miriye. Fe ev kese wez'ê wî yê cida ye ji yê dî. Xasan ev kesê gorê gorê komel de hatine hildan û rakirin. Heke nehatibine nasandin ev kese her dêhne hijmartin wek berze û kesek şêtin berwext kar û şûlê di vî kesê berze birêve betin heta rêkêt qanûnî bêhte hijmartin wek mirî. Belê dîtina te çî bihête kirin ku ev dosyeye de li nîv bêjin mehafilê dewelî bête livandin? Çî bihête kirin ji aliyê hikûmeta herêmê ve ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ji aliyê cihên peywendîdar? Belê. Şilayê hikûmeta herêmê ve hizra min texsîrî nehatiye kirin çunku desteya me biryara Encûmenî Wezîranê hatiye damezrandin û karê me yê berdewam e heştbar mehane û heta nûke em berdewam în komkirinê û ev karê em dikeyn her bo hindê ye ku dosiyê amade bin û hazir bin bo her mehkemekê an her lijneka duwelî ku bihêtin ku em karê xwe teslîmî we bikeyn ku ev kare bîte erşîfek bi wana wek asankirinek bi wana ya dijî ji qîbelî hikûmeta Iraqê ve min çi pêzanîn senînin çiku ew karê lijna bala ye û lijna bala ew rabîte peywendiyê ser vî astî digel hikûmeta Iraqê û gel derve jî û ser astê duwelî jî. Belê, dîtina te êzdî di vê qonaxê de çi bikin? An ku dam û dezgehên girêdayî bi êzdiya ve meselen rojnamevanên êzdî, roşenbîrên êzdî çi bikin di vê qonaxê de da ku ev ê dosyeyê bitir bilivînin ji derveyî welatî? Belê, hizra min û dîtina min kesê di rewşenbîrê civakê êzdî de texsîrî nekiriye. Gelek kesatiyê heyîn ez pê dihesiyêm yanî şev û roj kar dikin fî sebîl vê karesatê bigehîne mujtemeyê duwelî û heta radeka geleka baş jî serkeftî bûn vê çendê de. Wekî dî xelkê êzdî daxwaza me ji waye xastan ev kesê seredana manteqa Şingar dikin. Ku destkariya gorê komel nekin, çi gora nehelden bêyî cîhatê qanûnî û yê hikmetê. Çiku ev e wek delîlekê yê here mezin e bo nasandina vê karesetê wek cînosayd. Belê berî çend rojeke jî hindek endamên Perlemanê Brîtanya ku ji daxwaz ji Perlemanê Brîtanya kirin ku ew kareseta Şingalê bite nasandin cînosayd. Ev ê pêngavê hûn çawa dibînin ji welatekî wekû Brîtanya? Belê. Ekîd Brîtanya dewleteke sengê xwe ye heye di mujtemeyê duwelî de û biryareka ji vî rengî bihête dan ekîd di tesîra xwe hebîtin û di dengê xwe hebîtin. Nexwestin me Brîtanya êkiş dewletêt yê di endame di Meclis el Emn de. Dê tesîreka geleka mezin hebî ser keysê ji alê siyasî ve. Îhtîmal e bîte hokarek bo guherîna reyê yê dewletê diyê di endamên Meclis el Emn de. Belê me dek peywendiyê tê tîn. Babê Ehmedî şev baş. Şev baş. Kerem ke. Belê. Kerem ke Babê Ehmedî, pisyara tu çi ye? Şev baş, ez bi xêrhatina te û mêvanê te dikim bira, em gelek ji we memnûn in û Serçava sax xweda xweş hûn dikin ji Êzidiya re. Sax bin memnûn spas. Keremdar bî. Em berî çend temamî em memnûnê xwişka xwe Nadiyane û birayê xwe Mirad ew ê berî du deqîqe te re axifî wan dewrekî baş a îna yanî me nedît Rêz û îhtiramê me ji we re û ji Meclisa Ruhanî re û van şexsiyatên Êzidîya çine xaric, dewletên xaric û dengê Êzidîya û vê malmîratiya Êzidîya dihîne xaric, kesî weke xwişka Nadiya û birayê me Mirad nekir. Belê. Û xêrî van jî ew xwişka me Semîra û Serwer ser qenatê Tira TV wan jî tiştekî baş kir û rastiyek got. Belê. Em jî spasiya we dikin. Bi rastî pêngaveke baş bû her herduka jî havêtî bira Îsmaîl û bira xwişka Nadiya ji derveyê welatî pêngaveke baş bû havêtîn. Em jî spasiya wan dikin navê bernameyê. Nadiya Şingalê efsarek û Belê. Memnûn memnûn spas. Şev baş kak Xidir. Êvar bixêr bira. Serçava sax bî. Êvar bixêr bira. Serçava sax bî. Kerem ka. Keremdar bî. Êvar êvar bixêr birayê min o. Serçava sax bî. Kerem ka. Keremdar bî. Em gelek destxweşiyê li bernamecê we dikin û bixêrhatina mîvanê li we dikin. Serçava. Kerem Belê pisyara te çi ye paka pisyara xwe bêjî. Telefona min te nekir birayê min o. Na na qet nebûye kerem ka pisyara te çi ye? Pirsyara min medvî medvî nuha ez pêşmerge hem ez xelkê Tilezêr im xelkê Girezêr im ez pêşmerge hem li wê derê bi meqberê bi komê cimaî hene li rexê Herdanê li rexê Şingalê hene li mefreqê Cidalê hene bi komkujiyê me hene li wê derê medvî heqê wan hestiye hunda nebe Win telbê lijnê cûnûsayd bikin bê van hestiya hilgirin û heqî herî hestiyekî me û meqbereke me heqî û dê hûn dabe. Hûn hîviyê dikin bi hezara keç û jin hate kuştin ne şuxlekî kiçik bi êzîdiya hate kirin û em êzîdî ji çayê Şingalê em terka çayê Şingalê nadin. Xwîna me û ruhê me li çayê Şingalê de me divî hikûmeta Herêma Kurdistanê ew hikûmeta a Iraqê ya Bexda gilî û gazindê me bigehîne meclisa Lihayî nêvdewletî tiştekî ji me êzidya re bikin, himayeke me çêkin û ew hestê me, heqê wan şehîdê me berze nebe û hinda nebe. Hûn gelekî bi xêr hatina we dikin. Dest xweş spas. Belê berêz ew ku diyar kirî ku çend gorên kom dîsa heyne li mefreqê li Herdan û mefreqê Ceradî Herdan Belê we hindek tîm heyne li wê derkê ku hişyarê bidene xelkê, hişyarê bidene wan hêzên wê derkê pêşmerge hin, şervan in, YPK tiştekî li wê derkê hindek tîm heyne li wê derkê ku wan hişyar kirin ku êdî nêzîkî van gorê kom nebin da ku destkarî nete kirin. Wekî min diyar kirî berî nûke berî sê heftiya me tîmekê vekolerê desteya xwe hinartine devera Şingar. Ev tîma rabû bi teqîmeka ya destpêkî bû van cihê ku têne hejmartin wek gorê komel. Ji wan jî ew bûn ew ê biraderî diyarkirîn Herdan û Gir'izêr. Ev cih hatine şerîtkirin bi danana şerîtekê, bi danana tabloya ku hişyariyê bidene xelkê ku destkariya van ciha nekin çunku ew e cihê tawanê ye û naçibî çi kesekê mirovekê adî destkariya vî vî cihî bike ne ji xelkekê adî û ne heta ji ragihandinê û sehafê jî. Em ê peywendî her wesa me yê heyîn her destpêka par meha 12 par û heta nûke jî gel pêşmergê û gel hikmetê dam û dezgehê hikmetê li mintaqa Şingar ku ku ev gorê bi komal bêhne parastin ji dest kariyê ji heldaneka neyasayî heta tîmêt me bi şên bi şiklekê guncayê digel standardê cîhanî van gorê bi komel helden û van rufata bîne derê. Belê ka pisyara me dimay ew betin eyek ew gorên we dîtîn yê bi kom piştî we vekolîn kirî bi çî rengî hatibûne kuştin ew haka diyar we pê zanî ser hebin. Belê hemî me ne heldayne bes evêt me ewî dîkîn hebûn yê ser erd yê hebûn jî yê bin ax gor kirî. Qurbanî hemî ji hemî jiya bûn yanî ji genca bûn û ji dan emra bûn û ji mêra bûn û ji jina jî bûn. Hebûn kes ser û çavê we hatîne girêdan, dest we hatîne girêdan. Ji belgê li wê cihî diyar ku ev ê hatîne şehîdkirin bi gula ku ya diyar bû ji belgê li wêrê hatîne rakirin û heldan jî. Belê dima yek peyva te çi ye bo wan kesan ê ku li wêrê kêr û kir hazir li wan şingarê ku dest bi kar wan gorê bi kom nekin dima yek peyva te çi ye? Belê wala daxwaziya me ku ev e gorê bi komel an gorê bi kom ev e masterîn belge ye bo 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 nasandina. Cînosayda Şingarê. Daxwaza me ji xelkê hemiyê ye ku van gorê komel destkariyê lê nekin, bi hemî şiyanê xwe parêzin, harîkariya pêşmergeyê bin û harîkariya dam û dezgehê hikmetê bin li wê menteqê ku bêhne parastin heta wextekê nêzîk em şên seredanê bikin û bi karê heldanê û rakirinê re bikin. Belê, spas bo Dadwer Eymen Mistefa, Dadwerê Desteya Vekirin û Komkirina Gurovan ku amade bûyî li bernameyê me stûdyoya mor kirin. Gelek spas. Bînerê ja em niha jî hatine dimaya vê xelekê em û hûn heta çarşembe kadî di bin çavdêriya Xwedê de bin.